Ji hêjayê Neşet Zaza siyasetmedar ji Tirbespiyê dipirsim. Hêjayê Neşet tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bi nûçeyên şokêner, bi nûçeyên ku dilê me diêşînin, siberojeke nediyar e, pêşhat tarî ne. Em digel hewayî ne bizanîn hîn çi pêşbînî dikin bo vê rewşa heyî. Aya egerê pêkdadaneke çekdarî di navbera hêzên Kurdî û çekdarên opozisyona Sûriya bi taybetî li Helebê heye? Silav û rêz bo we û hemî temaşevanên Kurdistan 24. Bêguman ev nexşeya ku rû dide ana ev guhertinên ku Sûriye bi giştî de çêdibin, taybet wek gotê Heleb, Til Rifet ev menatiqên ku opozîsyon wek gotê bi ser wan ve diçê. Ev guhertinê hinakê wê rewşa wê nakê wê ceddî tedayiyata wê nake li ser xelkê Sûriye bi giştî hebin li ser xelkê me wekî Kurd jî wek gotî bi taybet hebin. Bo wê jî em dibêjin ev guhertinê ku rû dane bi rastî jî her ev layanên siyasî ê ku îro bi çek di hundirê Sûriye de çek bi kar tênin, ew layan ji hemî her yekê ber bi berjewendiyên xwe dixwaze û gotî teştê ku destê wî de destkeftinên ku destê wî de zêde bike zêdetir bike. Li ser wê jî îro roj opozîsyon ji mawayê deh roja û vir de hûn dizanin gelek guhartin li Sûriye rû dane. Heger wa guhartinê ana kêm ber bi çav bistênin em dikarin bibêjin îro roj Erda Sûriye bi giştî 60% di destê etrafên wek gotî derveyî rejîmê de ne, bî mane 25 sedî îro di destê hêzên Kurdî de ne, her wiha teqrîben 35 sedî di destê opozisyonê de ne, 40 sedî di destê rejîmê tenê de maye. Li ser meselan taybet Şêx Meqsûd û yanî tiştên li Helebê rû didê, Hin agahî hene heta niha em jî wek gotî jê ne piştrast in lê dibêjin levkirinekî siyasî çêbûye ew levkirina anakê Xwedê giraviye gerek ew hêzên Hesedê yanî yê ku ser YPK û YPG Kîjan lihevkirin hêjayê Neşet? Hêjayê Neşet kîjan lihevkirin? Herî dumahiyê pêşî çend xolekan ji kerema xwe derfetê bide pêşî çend xolekan Hesedê ragihandiye Pêşî çend xulekan Hesedê ragihandiye ku çekdarên Desteya Tehrîr El Şam zêdetirî 15,000 Kurdan bi barimte girtîne, di rê de bûn, birevin ber bi Tebqa û Rebqayê û eve birsî hêlane. Heta nan û avê jî nadete wan û çarenivîsa wan nediyar e ka dê çi bi serê wa hê, dê çi li wana biketin. Miqabil, beramber, ku hêzên Kurdî ji Şêx Meqsûd û Eşrefiye li Helebê derbikevin. Kîjan rêkeftin? Tu agahî tu agahiyê tu agahiyê rasteqîne ji deverekî serbixwe ku xwe ku vê meselaha nake tekez bike tune ye. Ne tu dikarê gotî vê meselaha nake ji ser bike tu bibêje ev mewzûya nake rast e ne piştevaniya jî berê ku rojê têne naskirin ne ji bo gotî agahiyên tên dibêjin li Bi ev îhanayê hêzê bi ser YPG û YPJ'ê ve berî du saet talebkirinekî siyasî heye ku ji wir vekişên lê xelkê wê devera Hanakê niha di vê qonaxa nêzîk de ew xwe bi rê ve bibin. Çiqa rast çiqa derew em jî wê nakê nizanin lê tiştê ku mirov dikarê bibêjê di vê nêzîkbûna ha de em ne dibawerin ku şerek li hundirê Helebê niha çêbibê ji ber opozîsyon bêhtir berê xwe daye devereke dî ji vê mesela Hanakê re naxwazê û gotî xwe dî xwe bi deverekî dî dî mijûl bike, bi taybet em bibêjin Heleb ya Minbic. Lê tiştê eger tu bibêjê min tesewuratê te di pêşerojê de wê çi bin, ez bêjim opozîsyon li ber sê nuqteyên gotîn esasî ye, sê herêm hene ew hene ew herêmê hanakê em ez di wê baweriyê de me wê ew herêmê hanakê heger bi rewş bi vê aliyatên ku niha bi rê ve diçê ew her sê herêmê hanakê jî wê bikevin bin destê opozîsyonê de yek jê Hums e, yek jê Dêrezor e. Zora wiha min bice ev her sên herêmê hanake jî yanî li gor xwendina siyasî ji vê ji vê mesele kere li gor va pêşhatên ku îro roj li ber çav têne kirin li gor vê neberxwedaniya rejîmê ku ji roj roj qonax qonax xwe bidikişînê ew ya tê xuyakirin ku ev herêmê hanake jî nêzîk û ne dûr bikevin destê vê opozisyona ya jî gotî Cebhetun Nesra a ku berî niha hate destnîşankirin. Li ser wê jî rewş bi rastî jî li ber guhertinekî ceddî çê tehewulatên siyasî gelek xurt in lê heta niha rewş ne zelal e bi 100% mirov dikare Baş e. Madem guhertinên cidî çêdibin ya pirs ev ye boçî hikûmeta Esed Ew şar û cihên ku çendîn sal e berevaniyê lê diket û qurbanî bûdane li ser sêniyeka zêrîn radestî çekdarên opozisyonê kir paşî heşt salan. Ez dibêjim qonaxa ku îro roj hikûmeta Esed di tê ve derbas dibe ne ew qonaxa ku 2015 û 2016 û 17 ve anakê tê ve derbas dibe. Ji ber îro roj qonax gelekî hatiye guhertin û tedaiya tê ve li ser xelkê. Berê piştevaniyên vê rejîma anakê em tev dizanin Îran xwe sealê ku bi ser ve piştevaniyekê gelekî xurt dikirin. Piştî şerê ku Lubnanê ve da Hizbullah bi temametî teqrîben tu dikarê bêjî şerê Şerê Sûriyê hatiye kişandin û çû berevaniyê di ber mesela Hizbullah di Lubnanê de bike. Her wiha wek gotîn ew fesalên ku xurt em tev jî dizanin îro roj Amerîkan û hulefayê xwe dextekî gelekî fişarekî gelekî mezin kirin ew jî hinekî wek gotî lawaz kirin di hundiroyê Sûriyê de. Her wiha cuda cuda Rûsya jî em baş zanin şerê ku îro roj li Ukranya vedaye û tedayiyatê wê nake ê ku hene. Ew jî ne di wê qonaxa ku bihêlê ku piştevaniya xwe rejîmê bi wê xurtayî hanakê bike. Li ser wê jî mirov dikare aha bike îro rê rejîm di qonaxekî awerta ve derbas dibe. Rejîm gelek lawaz e, nikare berevaniyê di bin va herêmê de bike. Ev herêmê hanakê herêm ne berfereh in. Bi hacetî we gotî qewetekî gelekî mezin beşerî ne. Bi hacetî qewetekî Baş e hêjayê Neşat ev e 14 sal e 14 sal e Rûsya bergîriyê li Esed dike. 14 sal e Rûsya nahêlît Esed bikevîtin. Bo çînûke helwîsta Rûsya wekî pêwîst nîne û weke pêwîst piştevaniyê li mayîndemayîna Esed naket û ev navçe hemî ji dest dan. Di xwendina me de em dibêjin we gotî wê levkirina siyasî ya jî muqayadatnê siyasî çêbin nabêna we gotî çareseriya pirsgirêka Ukrayna di nabêna Rûsa û xelkên Ewropa de her wiha jî we gotî çareseriya seriya gol Sûriyê ji derveyî we gotî golên siyasî di nav Rûsya de hene. Xwendina me ji re ez bawer dikim yanî îro roj eger tu dêhnê xwe bidî de Rûsya bi wî şêwayê hay xurt berevaniyê li ber rejîmê de nake. Ev haya tê tê wê wateya ku çavgirtinekî ji Rûsa heye ya jî wek gotî îtîfaqîk siyasî mirov nikare eger bibêje di bin masê de heye di nabêna wê û Tirka de ya jî di new gotî di nabêna wê û Amerîkiya û Tirka de va zilhêzên û gotî ku îro roj ew manî ne bêhtir bi melefê Sûriye. Febitalî îro Muqayadat nî wî li gelek devera çêdibin. Ew muqayadatê hanake girêdayî ne bi çarçewa siyasî li hemî devera yanî li dinyayê bi giştî ne tenê di Sûriye de. Li ser wê jî mirov ava dike ku biryarekî siyasî heye ku rejîm li gelek devera ji dest bibe febitalî ew levkirina siyasî a ku piştî werê ev zilhêzên mezin fişarekê li ser hemî etrafê siyasî bikin ku Sûriye ber bi çareserîkê bibin ew çareseriya ha wê bi çi şêwayî bê heta ha niha ne zelal e lê diyar e Wekî ku tê xuyakirin nexşeya Sûriyê li ser çar beşa aniha dabeş dibe, yek jê rejîm û gotî hevalbendê wî nakêne, yek jê opozîsyon a ku bi ser Tirkiye û ev kesayetiyên ku aniha îro roj çekdarê ku hene, her wiha û gotî Qesedê û menatiqê kurdî û kurd taybet ew deverên ku dest wade û ji derveyî û gotî mantiqa Durziya a ku wekî aniha Der'a û menatiqê êdî Swêda û anakê dest pê dike. Li ser vê jî îro Sûriye ber bi wê guhartina hem Gelek spas bût.